Dema xweş be bînerên hêja îro 11 Sibat 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserî cîhanê rû dan em ê hewl bidin di nava 20 deqe de ji we re pêşkêş bikin. Li Rojhilatê Derya Spî planên ku hatine danîn dewleta Tirkiyê xistiye tengaviyê Yunanistan, Îmarat, Misir, Qibris, Bahreyn û Erebistana Siûdî yekemîn civîna xwe ya forma dostaniyê li dar xistin di civînê de Fransa, Îraq û Urdun jî hatibûn vexwendin. Paytexta Yunanistanê Atîna, malovaniya gaveke dîrokî ya derbarê Rojhilatê Deryaya Spî de kir. Li paytextê şeş welatên ku bi Tirkiyê re di nava danûstandina de ne, di bin navê Forma Dostanê civînek li dar xist. Di civînê de Yunanistan, Îmarat, Misir, Qibris, Behrên û Erebistana Siûdî amade bûn. Her wiha Fransa, Iraq û Urdun jî ji bo civînê hatibûn vexwendin. Wezîrên Karê Derve yê Fransa Jean-Yves Le Drian bi rêya vîdeo beşdarî civînê bû. Di civînê de ji Rojhilatê Deryaya Spî heta Kendava Besra, tenduristî, enerjî û mijarên hawirdorê de zêdekirina hevkariyê hate armanckirin. Serokwezîrê Yunanistanê Kraykos Mitsotakis da axaftina xwe ya destpêkê ku li ser mijara aloziya li Rojhilatê Deryaya Spî ku îşaret bi Tirkiyê kirî wiha got, Li vir em hemû bi hiqûqa navneteweyî û deryayî bawer dikin. Pirsgirêk û aloziyên heyî tenê bi vê riyê dikarin werin çareserkirin. Mitsotakis anî ziman ku kesên beşdarî forumê bûne ti polîtîkaya xwe ya hedefgirtina welateke din tune ye. Lê dîplomatên Atînayên beşdarî televîzyonan bûn, ev civîn weke hêza li dijî dewleta Tirkiyê pênase kirin. Di çileya 2020 an de Yunanistan, Îmarat, Misir, Qubrus, Îsraîl, Îtalya û Urdun ragihandin ku wê forumek danûstandinan ji bo Rojhilatî Deryaya Spî li dar bixin. Li ser forumê di meha Êlûnê de lihevkirinek hate îmzekirin. Beşdarên forumê plan dikin ku ji bo bazara xaza xwezayî ji bo Ewropa boriyan di bin avê re derbas bikin. Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan ragihand ew ê di gel Yunanistanê beşdarî diyalogên çareserkirina kêşeyên li Ege û Rojhilatê Deryaya Spî nebin. Tirkiye dibêje çareseriya greva Qibrisê tenê bi avakirina du dewletan pêkan e û ji ber helwesta Yunanistan di vî derbarî de em jê tevlî diyalogên çareseriya pirsgirêka Ege û Rojhilata Deryaya Spî nabin. Tê payîn meha bê Gera diyalogên Tirkiye-Yunanistan li Atînayê li dar bikevin. Lê xuya dike ku Tirkiye ne bi dilxwaze ku aloziya çareseriyê bike û bi bihaneyên cuda cuda xwe dide alî. Belê her piştî dehan bangên Rêveberiya Xweser û Qesedê yên li ser metirsiya hebûna çeteyên DAIŞ'ê jî Netewên Yekbûyî vê carê dengek derket. Netewên Yekbûyî bi raporekê metirsiya zindîbûna çeteyên DAIŞ'ê ragihand. Rêveberê Beşa Têkoşîna li Dijî Terorê ya Netewên Yekbûyî Vladimir Voronkov têkildarî gef û metirsiya DAIŞ'ê ku li ser aştî û ewlekariyê raporekê ji 12 rûpelan pêk dihat pêşkêşî Konseya Ewlekariya Netewên Yekbûyî kir. Di raporê de hişyariya wê yekê hatiye dayîn ku çeteyên DAIŞ'ê di nava şeş mehên dawî yên 2020 an de tevgera xwe zêde kiriye. Voronkov diyar kir ku çeteyên DAIŞ'ê jî tevlîheviya ku ji ber vîrosa koronayê derfet fersend girtiye û gihaye wê astê ku di sala 2021 an de li cihên cuda yên cîhanê êrişan pêk bîne. Weke cihên herî zêde DAIŞ careke din xwe lê komî ser hev dike, Sûriye û Îraq hatine destnîşankirin. Vorankov da zanîn ku tenê li Sûriye û Îraqê 10,000 çeteyên DAIŞ'ê hene. Her wiha li Efxanistanê 2000, Afrîkaya Navîn û Bakur Rojhilatê Asyayê jî hebûna xwe diparêzin. I would like to start by expressing my solidarity with the people and governments. Di her fersendê de Amerîka di mijara S 400ê yên ku Tirkiye ji Rûsyayê kirî de helwesta xwe diyar dike. Tirkiye di mijara S 400ê de herî dawî banga danûstandinan kiribû. Wezareta Karên Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê careke din bi awayeke eşkere ragihand ku helwesta wan a di vê mijarê de neguheriye. Amerîka bang li Tirkiyeyê kir ku S 400an vegerîne. Our policy vis-a-vis the S-400s has not changed. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê Edward Price diyar kir ku di mijara sîstema parastina hewayî ya S-400 de ku Tirkiye ji Rûsyayê kiriye, helwesta wan neguheriye. Price bi bîr xist ku S-400 li sîstema NATOyê nayê û destnîşan kir ku li gel berjewendiyên hevpar her wiha di navbera wan û Tirkiyê de dubendî jî hene. Berdevk bi bîr xist ku di çarçoveya qanûna tekoşîna bi riya pêkanînan a li dijî neyarên Amerîkayê, CAATSA, de, pêkanînên di meha Kanûnê de li ser Tirkiyê hatine ferzkirin ji ber kirîna S 400î hîn jî di meriyetê de ne. Price gefa ewlekariyê ya S 400 ya li ser sîstema parastinê ya NATOyê bi bîr xist û wiha got. Ev yek li berpirsiyariyên Tirkiyê nayê ku endamekî NATOyê ye. Price diyar kir ku ew bi israr in ku Tirkiye S 400 li gel xwe nehêle. Berdevk anî ziman ku Wezîrê Karên Derve Antonio Blinken dikare rojên bê bi Wezîrê Karê Derve yê Tirk Mewlûd Cawîşoglu re hevdîtinekê bike. Sîstema parastinê ya S 400 ku Rojava jî di nav de ji bo di gelek mijaran de tawîzan werbigire, akp weke amûreke şantajê xiste rojevê. Hîn jî bi kar neaniye. Herî dawî Wezîrê Parastinê yê Tirk Xelûsî Akar anîbû ziman ku ew dikarin vê sîstemê bi kar neynin û amade ne bi rêveberiya nû ya Amerîkayê re danûstandinan bikin. Daxuyaniyên dawî yên berdevkê Wezareta Karên Derve yê Amerîkayê weke bersiva li gotinên Akar tê nirxandin. Li navenda hilberîna Esfahan ya Îranê hate ragihandin ku 3.6 gram metala uranyumê hatiye hilberandin. Çavdêrên Ajansa Enerjiya Atomê ya Navnetewî ya Girêdayî Neteweyên Yekbûyî piştrast kir ku Îran dest bi hilberandina metala uranyumê kiriye. Serokê Ajansê Rafael Grossi di daxuyaniya ji welatên endam re kirî diyar kir ku Îranê dest bi hilberandina metala uranyumê kiriye. Grossi anî ziman ku çavdêrên ajansê heştê Sibatê ragihandine li navenda Esfahan ya hilberînê 3.6 gram metala uranyumê hatiye hilberandin. Îranê bi vê pêngavê re plana çalakiyên berfireh ya yekgirtî ya 2015 an ku navbera wan û Almanya, Fransa, Îngilîstan, Çîn, Rûsya û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hatî îmzakirin binpê kir. Piştî ku Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump hate ser desthilatdariyê heştê Gulana 2018 an bi awayeke yek alî ji peymanê cuda bû. Tevî vê dest bi ferzkirina cezayan li dijî Îranê kir. Tehran jî li dijî van cezayan pêncî çileya 2020 an tevahî xalên peymanê da rawestandin û di asta herî bilind de dest bi hilberandina zengînkirina uranyumê kir. این البته با همه ابعاد عظیمش یک مسئله داخلی آمریکاست که ما علاقه به ورود به آن نداریم اما آنچه برای ما مهم است هشدارهایی است که ما Çavkaniyên îstixbaratê daxuyakirin ku îstixbarata Îsraîlê zanyariyên nukleerî yên Îranê Muhsîn Fexrîzade bi bombayeke ku giraniya wê toneke û bi tevkariya 20 ajanan kuştiye. Rojnameya The Kawish Chronicle ya Brîtanyayê ji çavkaniyeke îstixbaratê ragihand ku zanyarê nukleerî yê Îranê Muhsîn Fexrîzade di meha mijdara 2020 de li nêzî Tehranê hatiye kuştin. Rojnameyê diyar kir ku ev yek bi derbaskirina ajanên îstixbarata Îsraîl Mossadê ya derbasî Îranê re pêk hat. Li gorî çavkaniyan zêdetirî 20 ajanên ku ji Îsraîl û Îranê piştî ku heşt mehan çavdêriyê Fexrîzade kirin bi rêya kemînekê ew kuştin. Çîn tevî hemû zextên Amerîka di warê aborî de pêş dikeve û ev yek jî Washingtonê dixe nava metirsiyê. Bi rêveberiya nû ya Amerîkayê re ji bo hevkariya bi Çînê re plana nû têne danîn rêveberiya Amerîkayê. Çîn weke hevrikê sereke yê stratejîk pênase kir, ragihand ku ji bo polîtîkayên têkildarê vî welatî diyar bike wê di bin siya Pentagonê de komek xebat werin avakirin. Komara Gel a Çînê di dehan salên dawiyê de bi rêk û pêk mezin bû. Di dema nêz de ji aliyê aborî ve wê Amerîka li pey xwe bihêle. Ev yek jî wê bibe sedema ku Çîn bibe hêza sereke ya cîhanê. Li gel xurtkirina têkiliyên aboriyê yên Çînê bi Ewropa û Efrîkayê re, her wiha hewldanên wê yên ji bo serweriya li Derya Asya Başûr Rojhilat, Amerîkayê dixe nava fikaran. Di dema Donald Trump de baçeke zêde li gumrikê li ser vî welatî hate ferzkirin û bi vî rengî hewl hate dayîn ku valahiya bazirganiya derve ya bi sedan milyar dolarî ya vî welatî re bê girtin. Lê ev hewldan bi ser neket. Ji rêveberiya Joe Biden jî hate ragihandin ku ev hevrîkî wê dewam bike. Piştî serdana Wezareta Karê Derve ya Serokê welat ku hefteya derbasbûyî pêk anî, doh jî Biden serdana Pentagonê kir. Joe Biden tevî Wezîrê Parastinê Lloyd Austin di nav de bi qasî saetekê li gel fermandarên welat civiya. Biden têkildarî mijarê daxuyaniyek da û diyar kir ku ji bo diyarkirina polîtîkayên li dijî Çînê wezîfeyeke nû ji Wezareta Parastinê Pentagon re hatiye dayîn. Biden ragihand ku di bin sîwana Pentagonê de wê komeke xebatê ya ji 15 kesan bê avakirin ku ji şêwirmendên leşkerî û sivîl pêk bê. Serokê Amerîkayê got, Ev koma xebatê wê bike ku di pirsgirêkên têkildarî Çînê de em bi lez û bez biryaran werbigirin. Biden diyar kir ku têkildarî karên Çînê pêwîstî bi hevkariya demokratan û komargeran a li kongreyê heye û bi vê yekê wê karîbin li ber zor û zehmetiyên Çînê rabin. Tê payîn ku koma xebatê ya di bin sîwana Pentagonê de herî dereng di nava çar mehan de gavên divê werin avêtin pêşkêşî Wezîrê Parastinê Lloyd Austin bike. Pentagonê jî li ser mijarê daxuyaniyek da û ev agahî parve kiribû. Xala sereke ya hêza erka Çînê ku wê di bin sîwana Wezareta Parastinê de tevger bike, wê li ser polîtîkeyên girêdayî Çînê, analîzên program û pêvajoyên heyî kar bike. Li Myanmarê 11 roje welat bi darbeyê tê birêvebirin û li dijî vê yekê welatî bihêrsin Netewên Yekbûyî ji bo rewşa li Myanmarê wê bi awayeke awarte bicive. Li Myanmara ku artêşê li dijî desthilata welat di yekê Sibatê de darbeya leşkerî pêk anî, hêrsa welatiyan zêde dibe. Tevî vê yekê jî artêşê yek ji endamên kabîneya rêveberiya welat binçav kirin. Li dijî darbeyê li bajarê Yangon welatiyan careke din hêrsa xwe nîşanî darbekaran da. Artêşê li welat ji bo rê li xwepêşandêran bigire xetên înternetê bi awayeke beşî dane qutkirin. Artêşê bi hinceta hilbijartina heştê mijdara 2020an nerêtî pêk hatiye darbeya leşkerî pêk anîbû. Konseya Mafê Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî ji ber metirsiya li welat bi fikar e. Neteweyên Yekbûyî li ser mijarê wê sibe li Cenevê civîneke taybet bi Myanmarê li dar bixe. Wê di civînê de pêşnûmeya ku ji aliyê çavdêrên Neteweyên Yekbûyî ve hatiye amadekirin bikeve dengdanê. Lê ji niha de tê gotin Rûsya û Çîn wê li dijî pêşnûmeyê veto bikar bînin. Li Yunanistanê beriya dengdana reforma ji bo zanîngehan di navbera xwendekar û polîsan de pevçûnên dijwar rû dan. Doh li paytext Atîna û bajarê Selanikên herî mezin xwendekaran li dijî pêşnûmeya ku destûrê dide polîs bikevin zanîngehê xwepêşandanek pêk anîn. Di nava polîs û xwepêşandêran de pevçûnên dijwar derketin. Xwendekarên ku bi şûşe, kevir û molotofan êrîşî polîsan kirin, rastî bertekên tund yê hêzên ewlekariyê hatin. Di xwepêşandanên li ber avahiya parlamentoyê pêk hatin de du kes hatin binçavkirin. Rêveberiya Atîna bi hinceta parastin û rêgirtina li pêşiya madeyên dema wan derbasbûyî ya ji bo zanîngehê ev biryar derxistibû. Wezîra Perwerdê Niki Karanmos di axaftina xwe ya li parlamentoyê de wiha gotibû, Êdî dema dawî anîna bêqanûniya dehê salan li zanîngehê tê meşandin û atmosfera me tirsîdar heye. Partiyên muxalîf a çep jî tevlî xwendekaran li dijî tevdîrên tund yên li dijî vîrusa korona û derxistina pêşnomeya qala wê tê kirin dadikevin qadan. Belê ji Ewropa em bi berê xwe bidin Amerîka û ji Amerîkayê dewam bikin. Ev 23 roj in li welatê Haîtî yê naverasta Amerîka xwepêşandanên berfireh têne lidarxistin. Xwepêşandêran banga îstifaya serokê welat kirin, kolanên Haîtî careke din veguherîn qada şer. Li yek ji welatê herî hejar yê cîhanê Haîtî alozî bi dawî nabe. Xwepêşandinên ku li dijî polîtîkayên hikûmetê ku dest pê kiribû bû sedema derketina aloziya li welat. Doh careke din bi daxwaza îstifaya serokê welêt Jovenel Mosia xwepêşandan hatin lidarxistin. Di encama xwepêşandinan de kolan ji xaza rondikrêj tarî bû. Xwepêşandanên ku 21 ê Çile dest pê kirî di roja 23 an de ye. Di xwepêşandinan de ji ber domandina erkê Moîsiyê ku dema serokatiya wê qediyayê û dest ji desthilatdariya welat bernade, helwest hate nîşandan. Serokê welat jî di domandina erkê xwe heta 2022 an de israr dike. Yekşemê jî Moîsî ragihand bû ku li dijî desthilata welat hewldaneke darbeyê hatiye kirin ku di nav de berpirseke polîsan û dozgerek jî heye. Lê ev îdia nekarî dawî li hêrsa gel bîne. Koalîsyona Erebî ya di bin pêşengtiya Erebîstana Siûdî re ragihand ku di nava 24 saetên derbasbûyî de sê dronên bi çek yên Hûsiyan hatine xistin. Li gorî agahiyên ku koalîsyonê parve kirî û di çapemeniya Siûdiyê de hatî weşandin, herî dawî Hûsiyan dronên bi çek şandine herêma Hamis Muşayit ya dikeve başûrê welat. Koalîsyonê diyar kir ku hêzên wan ev dron xistine. Hate gotin, di nava 24 saetên derbasbûyî de Hûsiyan sê caran êrişê herêmê kiriye. Li aliyeke din Hûsiyan piştevaniyên xwe ji Îranê digirin, doh bi daxuyaniyekê ragihandibû ku çar balefirên bêmirov li dijî balefirên şer yên Siûdiyê operasyoneke serkeftî encam dane. Koalîsyona Erebî jî li ser heman mijarê berî daxuyaniyek dabû û ragihandibû ku wan du dronên Hûsiyan xistine. Li Eyaleta Katsina ya Nîjeryayê kesê ku li pişt revandina zêdeyî 500 xwendekarên ku ji aliyê çeteyên Boko Haramê ve hatiye revandin, bi şertê efûkirinê xwe radestê hikûmeta welat kir. Berdevkê hikûmeta Eyaleta Katsina Zalîlanî Bappa bi daxuyaniyekê ragihand ku kesê li herêma Kankara ku destê wî ya di revandina 500 xwendekaran de heyî xwe radest kiriye. Kesê qala wê tê kirin Awonlan Dotwa ye. Bappa da zanîn ku li kêleka Dawudwa şeş çeteyan jî xwe radest kirine. Van çeteyan 20 çek û cebilxaneyên girîng jî radest kirine. Çeteyên Boko Haram yazdehî Kanûnê dijî dibistaneke li herêma Kankara ya eyaleta Katsina êrişî dibistanê kiribû û zêdeyî 500 xwendevan revandibûn. Hikûmeta eyaleta Katsina ji bo dawî li şerê li herêmê bêne peymanek înza kiribû ku çeteyên dest ji çekên xwe berde û xwe radest bike wê werin efûkirin. Berê bînerên hêja di 20 deqe nûçeyên cîhanê de bûyer û geşadanên herî sereke yên ku heyî me ji we re pêşkêş kir heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.